Hevalê nêja dem xweş bin. Di vê vîdeoyê de ez ê di derbarê têgeha Epok heyê de hinek zanînên Kurd raberîn we hêjayan bikim ku ev têgih di felsefeya antîk Yewranî de gelekî hatiye bikaranîn. Meriv dikare bibêje ku çend wateyên cudayên yên Epok heyê ne hene? Wa yekim di felsefeya Yewnan an klasîk de navê helwesta ku ji aliyê pelîzofên şikwer ve hatiye parastine. Pelîzofên şikwer derbarê tiştekî de wisa bi les hikmekî nedane, yan jî bêalî mane û bi vî havî kar û xebatên xwe berdewam kirine. Wateya xwe ya duyêm jî helwesta ku zanîniyê bi temamî red dike ye, li gor vê helwestê meriv tu carê nikarin ji wasfên xweyakirî derbas bibin û xwe bigihînin rastiyê.